بعد محاولات كثير يعني تشتی gelek hewldanên ku heta şevê dom kirin, zarok hat derxistin û parêzgar bi mereket tê kiriye. Tîmê jêdilî bû Helebê ji bo alîkariyê hatin spas ji Xwedê re rewşa zarok baş e û tendirustiya wî baş e. Xwedê ew rizgar kir, dema ku zarok ket û xelk li dora me kom bûn, min gelek êş kişand û me ji vir û wir dikola. Rewş gelek bêhêş bû û spas ji Xwedê re dema ku derketine tenê ez, lê hemû kes kêfxweş bûn, xizim berevaniya sivîl û asayîş. Hemûyan tekbîr digotin, spas ji Xwedayê alemê re, Xwedê em xilas kirin. Dema ew gihîşt, zarok ji ber ku demek dirêj di bîrê de mabû, hestê wî hinekî kêm bûbû û ji sermayê dilerizî. Hestê wî hêdî vegeriya û niha rewşa zarok gelek baş e. Armanca hebûna wî di beşa çavdêriya hûl de ew e ku hemû nîşanên wî yên jiyanî û hestê wî bi temamî vegere rewşa normal û tê çaveyêkirin ku di çend saetên bê de ji nexweşxaneyê derkeve.